di netice vê kampanyayê de me 16 heb ambulansê dî girtin. Ev 16 heb ambulans jî niha ji bo ku bikin başûrê Rojava haziriya tên kirin û li ser rê ne. O kampanya me hîn berdewam e. Em dixwazin va kampanya me her kesê ku piçekî imkanê xwe hebe û rewşa Rojava dê ber çawa tevlî vê kampanyayê bê û alîkarî bike. Bi taybet di vê meha Ramazanê de kesên bawermend berpisyariya hîn zêdetirin. Ewana dikarin hîn bêtir tevlî vê alîkariyê bin û zarok û jin û kesên Rojava pêwîstiya alîkariyê heye. Em vê alîkariyê bi rêya me bigihên wa û bangewaziya me ew ku herkes bikeve vê tevgerê û kesên li kî derê pêwîstiya wayê însanî hene pêwîstiya wa werê pêkenîn bi taybet Rojava em li ser vê esasî bangewaziya xwe dubare dikin û spas dikin ji bo gelê xwe.